Navê wî Nîşan e, weke navê xwe ye, nîşanciyekî baş e, zarokekî zîrek e, ji Rojavayê Kurdistanê ji Tirbespiyê lê li Almanê ji dayik bûye. Hem şanoger e, youtuber e, hunermend e, dengê wî xweş e weke dengê apê wî Dilo Dogan, hem jî di xwendina xwe de jê hatiye. Li kêleka van hemû karan jî bi karê xêrxwazî jî radibe di 12 saliya xwe de. Kurê produktor Deysem Dogan e. Kompanya Can Moda ku kompanyayeke cil û bergan e û navenda wê jî li Almanyê ye, li bajarê Qamişlo li Tirbe Spiyê çente û qirtasî li ser zarokên dibistanan belav kir. Nîşan ji Almanya çû Rojavayê Kurdistanê ew tişt li ser zarokan belav kirin. Nîşan ji bo ku beşdarî wê kampanyayê bibe ji Almanya hatiye. Kompanya Can Moda 20% ji dahata xwe ya 15 rojan wan peran dide aliyekî û dide çente û qirtasî û pê alîkariya zarokên dibistanê Rojavayê Kurdistanê dike. Hûn çawa ne? Baş im sax bê. Ez jî nîşandoxan im. Ez ji Elmanya hatime vê dê ji da ez va çemta diyarî bidime we. Ji ber ku ez gelekî ji we dikim. Ev çemte ji Can Moda ne lê ez jî arîkar im. Û di nav va çemta de tiştê din yê ji we re lazim e ji bo dibistanê. Ez gelekî naştexim tê çemta bidime we hema. Ez gelekî kêfxweş bûm ku we vê derfetê da me û serkeftinê ji te re û ji van zarokan re jî dixwazim. Spas. Em jî gelekî kêfxweş bûn bi navê Rêveberiya Dibistana Şehîd Botan. Em spasiya te û hemî hevalên ku bi te re hazir dibin ser vê alîkariya ku we îro dayî dibistanê me. Nîşan Dogan ew zarokê ku we li ser ekranê dît alîkarî li ser xelkê belav dike, li ser zarokan belav dike. Ji Almanya hatiye vê derê mîvanê min e. Nîşan tu bi xêr hatî. Sax bê çawa yî? Spas tu baş î? Baş im sax bê. Nîşan tu 12 salî yî ne? Erê. Ez pirsê zarokan ji te bikim yan ê mezinan? Tu bi kêfa xwe ya min pirs kin erê. Kêfxweş bûm min tu dîtî lê ez her te dişopînim yanî tu zarokekî gelekî gelekî jêhatî tu hatî Kurdistanê tu li Almanyayê ji dayik bûye ne Kurdiya te jî maşallah çi qas baş e. Kê hîşt ku Kurdiya te ew qas baş be? Walla bavê min û amê min ew ser min disekinîn û dayika min em di malbata xwe de em bes Kurdî diaxivin yanî em Almanî neaxivin. Û li mal Kurdî diaxivin? Erê. Xwişka xwe re bi Kurdî diaxivî? Erê. Bi bav û dayika xwe re bi Kurdî Erê erê. Walla. Bavê min zane Elmanî me şixa me Kurdî pê re axivin. Bavê wî deysan te te sirrekî bavê xwe aşkere kira. Tiştî din zêde nebêje piştrawê bavê te were. Bavê te danûstandina wî pere baş e li mal. Erê walla ez û bavê xwe û dayika xwe û xwişka xwe weke hevala dimeşin. Weke best friend. Bi rastî? Erê walla. Tu gelekî delalî. Binê cil û bergê Kurdî jî li te tên. Erê spas. Çawa bû Kurdistan? Tu li Almanya çêbûye, tu zarokekî şirînî xweşikî tu hatî Kurdistanê. Çi bi te xweş bû dema tu hatî Kurdistanê? Yanî wextê ez peya bûm ji metar yanî ji em ji erê wextê min li metar peya bûn hemû li wê dê Kurdî diaxivîn, security mir Kurdî diaxivî, hemû Kurdî diaxivîn kêfan gelekî ji vî tiştî re hat û Niha li dibistana jî hemû kurdî diaxivin û li Rojava hemû kurdî, niha li Almanya ne wilo ye, li Ewropa jî ne. Gelek zimanê dayikê ji bîr dikin lê li vê dê hemû kurdî diaxivin kêfan gelekî ji vir re hat. Walla tu hatî Kurdistanê tu ala Kurdistanê dî tu tu çûyî Rojava jî tu çûyî ku dera Rojava? Em walla em çûn gelek cihanema tê bîra min jî. Erê em digeran. Xweş bû Rojava? Erê walla heyat bû. Belê nîşan ji min re rast bêje Almanya xweş e? Yan Kurdistan? Walla em ez ji Kurdistanê bêtir dikim yanî Elmanya jî xweş e. Em lê li vê de yanî Kurdistanê malbata min hemû li vir e û berî heşt sal ez hatibûm. Tu biçûk bûyî wê demê? Erê gelekî biçûk bûm. Tişt nayê mîra te ne? Erê ji ber lo vê carê ez hatim min bela xwe li bavê xwe xist. Min got ka em bêne vê dê ez dîsa ji xwe re bînim. Ji ber ku niha emrê min 12 ye da her tiştî sewerê bîra min. Niha berî heşt sala Ez gelekî biçûk bûm, tiştek nema tê bîra min. Min suretê xwe dimêzand wextê ez hatibûm Rojava, ji ber ku suretê min heye wextê ez Rojava bûm. Min digot ev cih ku dê ye, tiştek nema dihate bîra min. Ez hatime vir dîsa hêdê hêde hêde tişt dihatine bîra min dîsa, erê wela gelekî xweş bû. Û baş e, te çû ew alîkarî, tu ji Almanyayê hatî, çûyî te ew alîkarî li ser zarokan belav kir. Kêfa wan hat? Erê wela kêfa gelekî hat. Piştî ku ez derketim ji refê wan. Kêfa gelekî hat wela çavdê xwe hemû divekirin di mêzan çi tê de ya şanî hev dikirin. Kêfa min jî gelekî hat ku kêfa wa zaroka jî hat. Ew kompanya ku alîkarî belav kiriye te ew alîkarî da zarokan. Ew ew kompanyake ça yanî ew kampanya çawa bû ew kar çawa bû bi te? Wela gelekî Çima te hilbijartin? Çima te hilbijartin? Çima xwestin tu wê alîkarî belav bikî? Yanî wilo can mû di saleke wa qeda ev dikan vekirî û vije wilo fikirîn ka em karin çi bikin da em kêfa xelkê jî bên ji ber ku kêfa we jî dihat vije difikirîn ji me pirsîn û hema em got çima em vî tiştî nakin yanî çemta û tiştê wilo kêfa we hat îde min jî got ez jî karim arîkar bim bi we re viqa tiştî çê bikim û îde em zebitîn. Bravo zebitî wela. Te tu zanî te te li ser çend zarokan ew alîkarî belav kir? Wala gerek bûn em em ji Qamişlo dest pê kirin û wî de em çûn heta Terbespî gelek gund bûn gelek bajar bûn nema navê wan jî nema tê bîra min wala lê dora deh dibistana bûn wala nema tê bîra min. Baş bûye yanî. Erê wala. Aha xelkê tu nas dikirin li wir? A. Tu meşhûr î ha? Rastî tu Tu meşhûr î? Hê? Tu gelekî meşhûr î. Ez naxwazim bêjim ez meşhûr im yanî ez naxwazim wilo xwe qurre bikim lê ku xelk bêjin ez meşhûr im ber ez ji we re meşhûr im lê hinek hene jî dibêjin 100,000 ne tiştek e yanî ji ber ku followê min Instagram 100,000 in gelek dibêjin ne tiştek e 100,000 lo ji min re yanî hema kêfa min tê ez vî tiştî dikim û kêfa xelkê tênim. Aha aha. Nîşan şohret çi ye? Şohret çi şohretê baş e çi ne baş e? Çilon fêm. Yanî tu popûlerî ne niha. Baş e. Çi çi xweş e ji bo te yek meşhûr be. Te zarok te diçî sûretê xwe bi te re digirin dê av nîşan e. Xweş e ew? Wela gelekî Çi tiştî wê nexweş e? Yani xweş e ev tişt lê tiştê nexweş hene kêm tiştê nexweş hene niha ez civatê dema ez wê dê rûniştî me. Ez tiştek dikim hemû dikenin ji ber ku fikra we de qey ez hê di kesayetiya komedî de me lê carna ez zû di kesayetiya xwe nîşan im û gelek hene vê cê dibêjin ka teqlîda Siltanê ke teqlîda bavê Fexro ke. Ev çawa ye ev xweş e bi te? Wela kêfam jî ji va kesayetiyê re tê kesayetî lê carna ez yanî Belkî xewa min rê teban bim û ez ne hazir im ez teqlîda wa bikim û vîca gelek xelk hene hema dibêjin de ka teqlîda wa ke wilo lê ez ne hazir im. Ji ber ku berî ku em skêça çê bikin em berî wê bi heftîkê haziriya her tiştî dikin. Ez niha nikarim di kêlîkekî de teqlîda Siltanê bikim ji ber ku gelek skêçê Siltanê hene. Kî ji te re dinivîsîne? Senarist hene lê yanî Muşekele ne her car yek e, gelek in. Rastî. Te di dibistanê de çawa yî mektebê? Ez dibistanê de baş im niha di dibistanê de zarok gotin ber nîşan alîkariya medreseyê bike. Yanî gelek kes hebûn gotin yanî dixwestin alîkariya medreseyê bikin. Lê geleka kêfa wa ji min re hat û keseke dî vêca Em bûne vî çiyê marîkariya medreseyê dikin yanî dibistan û çi fikirê me hebe em dibêjin mamosta û vê cih ew dixwazin ve qaçî çê bikin û em û mamosta jî carna hevdû dibînin û em diştexilin ser ve qaçî ser fikira û çi em karin tiştê medreseyê ê ne baş bin em baş bikin û erê û çi fikirê zarok jî hebin karin werine ba min bêjine min û î de zê bêjime mamosta. Alîkariya wan dikî. Erê wala. Dengê te jî xweş e apê te alîkariya te dike dilo. Am dilo? Dilo Dogan. Erê. Alîkariya te dike. Erê wala. Mezin bibî dixwazî bibî çi nîşan? Em hê yanî ji wextê ez pênc salî me dixwazim bibime textorê zaroka gelkî dilê min de ye. Ji ber ku ez zaroka jî dikim û ez ji textoriyê jî dikim. Ez ê fikirîm ka ez ê bibime textorê zaroka. Înşallah çê bibe. Tu jî hatî bî tê bibî textorê zarokan. Ji zaroka re çi dibêjî gotina dawiyê? Ez bi hêvî me ku hûn zimana dayikê ji bîr nekin ji ber ku zimanê herî muhim e û ez serkeftinê ji hemû zarokan re dixwazim yê dibistanê de û erê. Te her hebî. Ez sûretekî selfî bigirim? A. Were. Bira. Bêjarê her kes min re digire, bêjarê ez te re bigirim. Binêre. Ema tu tu ji min ciwantir dernekevî. A. Binêre. Bikene. Tamam. Ev jî ji bo ji bo nîşan e. Bikene nîşan. Te her serkeftî bî, emir dirêj bî, temen dirêj bî. Serkeftin jî bo Spas ji bo bavê te û dayika te ku tu wiha şîrîn û zîrek mezin kirin. Spas. Bijî. Sax be. Gelekî spas. Te her hebî nîşan. Serçavê min. Belê. Temaşevanên hêja.